Silav û rehmet û bereketêt Xwedê li ser we bin. Serdema Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jinkek diziyê diket. Qewmê ewê jinkê lê digeriyên da ku çareseriyekî peyda bikin destê ewê jinkê nehête birîn. Berê xwe denê kê ye ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelek keyf pê bihêtin, Ku ew insani rê bikene lalê pêxemberi ku ser xatira ew insani pêxember ewê jinkê efo bikitin. Usamey peyda diken bêjnê here lalê pêxemberi da pêxember ewê jinkê efo bikitin. Usame çîte lalê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin ya Resulê Xwedê, Ez ê hate ko tu evê jinkê bi efo bikey ku destê wê nehête birîn. Gel wê hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelek aciz dibît, gelek nerehet dibît ku tiştekê hû teklîfeka hû yê didete Pêxember. Pêxember lêrê dibişte Usamey bijîtin ya Usame wellahî ewa diziyê diketin eger xwe kiça min Fatîme ji bît destê wê te bêt bihête birîn. Ewe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem evê gotinê diket. Vêca gelê xwişka gelê biravêt min. Bi rastî ewro em hewcey edaleteke we toyne ku kê tiştekî heq biketin heqê we bideynê, kê neheq bîtin ewe însanin neheq bikeyn. Eger edalet û dadperwerî li welatekî nav civakekî de hebît, ew civak Her wextekî dê bextewer bît, dê aram bît, dê keyfxweşiyê de bît.